Cîgirê Hevserokatiya Meclisa Rêveber a Rêveberiya Xweser ji bo kar û barên derve Bedran Çiyakurd ji Ronahî TV re behsa mijarên girîng kir. Yek ji wan jî vegerandina koçberan ji bo herêmên dagirkirî. Bi taybet behsa meseleya Efrînê kir ku gelek caran di navbera wan û Şamê de bûye cihê nîqaşê lê heta niha Şam yanî gavan li ser erdê navêje. Bedran Çiyakurd dibêje ku ew dixwazin xelkê Efrînê bikin şirîkê bi rêvebirina bajarê wan lê Şam dixwaze tek alî evî bajarî bi rêve bibe. Her wekî Çiyakurd eşkere kir ku di dema wan doz li hikûmeta veguhêz a Sûriyê kiriye ji bo meseleya Serêkaniyê, Girê Spî û Efrînê çareser bikin, Şamê gotiye ev dosya han di destê Tirkiyê de ye. Bi gotineke din dosya deverên dagirkirî yên li Sûrî ne di destê hikûmeta veguhêz a Sûriyê de ye. Çareseriya Efrîn divê kî bi îtîfaqekê li ger desthilata demkî Şamê çêbibe. Divê kî îrada gelê Efrînê bê naskirin. Yanî gelê Efrîn, civaka Efrînê bi hemû pêkhatê xwe yê ê resen ê berê li wê derê ew bi îrada xwe werin naskirin, welê bi îrada xwe di nava saziye de cî bigirin. Yani weke bê naskirin, îtîraf pê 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 bê kirin. Ev esas were girtin û me jî li ser vêna gelek xebat kirin û hîna em dikin jî. Tabî nêrînên rayedarên desthilata demkî erênî bû ku em ji bo Efrînê îtîfaqeke wisa çê bikin li ser esasî şirîkatî. Li ser esasî şirîkatî ku çê bibe di naberê gelê Efrînê û desthilata demkî. Niha diyar dibe, diyar dibe kî Ev desthilata demkî naxwaze li Efrînê şirîkatî bi gelê Efrînê re bike. Dixwazin pirsgirêkê çareser bikin. Bê ku îrada kolektîv ê hevbeş ê îrada civakê ya xelkê ya herêmê nas bikin. Eva pirsgirêka me jî ev e bi desthilata demkî ya ya Şamê re. Ew dixwaze hemû pirsgirêkan li herêmên Bakur Rojhilatê Sûrî û Efrîn jî di nav de li ser esasî kes tevlî saziya bibin. Ne ser esasî weke ku bi îrade, bi nasnama xwe, bi hebûna xwe, bi zimanê xwe bi vî şeklî tevlî saziya bibin. Ew vî şeklî qebûl nakin. Gelek kes dibêjin nema tê nîqaşkirin mijarê Efrînê. Ya ji bo xelkê Efrînê û vegera wêna û ji nava avakirina wêna dibêj rojevê derketiye. Em dibêjin na. Em dibêjin kî hîna ev nîqaş berdewam in çimkî mufadatên me, diyalogên me li gel rejîmê hîna di hemû mijara de berdewam in. Demên pêş çi civîne çê bibin ev jî weke dosyekî di diyaloga me û Şamê de mijara Efrînê wê amade be li ser vêna bi hemû şêwazan weke ku me gotî wê nîqaşê wê bê kirin. Yanî dervayî vêna bi şêwazên dîtir em qebûl nakin. Ev ne rast e em vê yekê qebûl nakin, vê hişmendiyê em qebûl nakin. Ji bo herêmê hemû herêmên me em dibêjin kî pêwîst e siyaseteke ortax hevbeş bê meşandin. Herêmên Bakurê Sûriyê gelek herêm hîna niha Tirkiye tê de ye, hîn dagirkirî. Hîn heta grûpên çekdar ê ku girêdayî Tirkiye di wê derê de ne ew kar dikin. Ti saziyên desthilata demkî li wê derê tune ne weke Serê Kaniyê, Girê Spî, Ezaz û Cerablus va herêmana hemû di bin kontrola va grûpa de û raste rast ji aliyê Tirkiyê ve tê îdarekirin. Ji bo wê jî niha em li ser va herêma nikarin desthilata demkî re tiştekî çareser bikin. Çimkî ew bi xwe dibêjin, dibê ev dosya girêdayî Tirkiyê ye. Heta gelek ew bi xwe dibêjin. Ew bi xwe yanî ew bi xwe dibêjin. Îna gelek girtî hene em em daxwaz dikin.